زانین لە ناوخۆی تورکیا لەسەر ئەو ڕووداوانە چی دەگوزەرێ، چی دەگوترێ، هاوکارم ڤورال ئەرشمش لە ئەنقەرەوە لەگەڵم دەبێ. ڤورال، ئەم کاتەت باش. دیارە خلوسی ئاکار وەزیری بەرگری تورکیا باسی لەوە کردو 36 سەربازیان کوژراوە، لە لایەکی دیکەوە ئامارێکی زۆری لەسەر کوشتنی سەربازانی سووری بڵاو کردێتەوە، لە کاتێکدا کە ناکۆکیەکەی لە نێوان تورکیا و رووسیا، ئەوان دەڵێن دیارە زۆر کۆبوونەوە کراوە، تۆش ئاگاداری، بەڵام تا ئێستاش چاوەڕوانی وەڵامی رووسیان. لە میدیاکانی تورکیا چی دەگوترێت، چی باز دەگرترێەوە، ئایا لەگەڵ رووسیا دەگەنە دەرئەنجامێکی کۆتایی؟ Belê Turuska îro bûyerên girîng qewimîn. Pêşî firokeya bê firokewan ya Tirkiyê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hate xistin û piştre jî ji aliyê sîstemên bergirî yên Tirkiyê ve du firokeyên rejîma Sûriyê yên bi navê Su 24 hatin xistin û li gel wê yekê jî sê sîstemên bergiriyê yên Rûsyayê jî yên Sûriyê jî dîsa ji aliyê Tirkiyê ve hatin têkbirin. Ev daxuyanî ji aliyê Wezareta Berevanî ya Tirkiyê ve hate ragihandin. Di rastî jî di nava çapemeniya Tirkiyê de Tirûska hêviyeke bi wî rengî heye dibêjin eger heye di 5 Adarê de di navbera Tirkiye û Rûsyayê de Rêkeftineke nû bê îmzakirin. Her wiha pisporên Tirkiyê jî dibêjin êdî polîtîkaya Tirkiyê ya Sûriyê bi dawî bûye ya ku heta niha birêve dibir. Hewceye îro şûn de polîtîkayeke nû bide birêvebirin ji ber ku Idlibê rewş her ku diçe aloztir dibe. Artêşa Tirkiyê û rejîma Sûriyê her ku diçe zêdetir nêzîkî hev dibin û her wiha 12 xalên çavdêriyê yên Tirkiyê jî di bin kontrola rejîma Sûriyê de ne û eger heye dem demeke nêzîk de êrîş li ser van xalên kontrolê yên Tirkiyê jî, xalên çavdêriyê yên Tirkiyê jî bê kirin. Ji ber wê hindê jî çapemeniya Tirkiyê bi hêvî ye ku di 5 Adarê de li gel hevdîtina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Rûsyayê Vladimir Putin de encamek derbikeve. Lê belê heta niha derbarê wê yekê de nêrîneke erênî nehatiye xuyakirin. Ji ber ku hemû pisporên Tirkiyê dibêjin ku rejîma Sûriyê wê li Idlibê berdewam be û Rûsya jî bi biryar e ku li Idlibê hemû hêzên tundrev derbixîne û her daxwazî ji Tirkiyê dike ku li gorî rêkeftina Soçiyê tev bigere û hêzên tundrev li wê derê derbixîne û qadeke ku ji çekên giran hatiye avakirin ava bike. Lê belê ev daxwazên Rûsyayê ji aliyê Tirkiyê ve nehatine bicihkirin û Rûsya jî bi biryarî dibêje ku ez pêşiya rejîma Sûriyê nagrim ew ku operasyonên xwe li ser li ser muxalîfan bi dawî bike ji ber ku dibêje Sûriye mafdar e ku hêzên terorîst li ser xaka xwe derbixîne û mafdar e ku hêzên pêşiya hêzên terorîst bigire ku li ser ranserê Sûriyê belav nebin. Ji ber vê hindê jî niha her çiqas biryar hatibe dayîn ku Tirkiye û Rûsya wê 5 Adarê bicivin jî lê belê hem li qadê hem jî heta aniha rewşeke aloz heye û Tirkiye ne gotinên Rûsyayê bi cih tîne ne jî di qada navneteweyî de daxwazên ku têne dayîn bi cih tîne. Li gel vê yekê jî Rûsya jî her ya xwe dike û li Idlibê alîkariya rejîma Sûriyê dike û hêzên tundrev her armanc dike. Ji ber wê hindê jî niha rewşeke nediyar di nava çapemeniya Tirkiyê de jî tê bilêkirin. Dibêje eger heye Rûsya û Tirkiye li hev bikin û Tirkiye تووشی کێشەیەکی دیکەش بووە، تووشی سەرێشەیەکی دیکەش بووە بەهۆی ئەو پرسەوە. بێگومان تۆ زیاتر ئاگاداری لێ، بەڵام دەمێ زیاترمان زانیاری پێ بدەی، ئەویش چەکی ینی ئەو پرسی پەنابەرانە کە تورکیا وەکو چەکێک بەرامبەر بە ئەوروپا بگرە کۆمەلگای نێودەوڵەتیش بەکاری دێنێ. سەبارەت بە کۆچبەران چی دەگوترێ و بەگشتی ئەم ڕەوشەی کە دروست بووە چ کاریگەریەکی لەسەر شەقامی کۆمەڵایەتی و هەروەها لە لایەکی دیکەوە پرسی ئابووری تورکیاش داناوە؟ Belê Turuska li gel ew kêşeya Idlibê ya di navbera Tirkiye û Rûsyayê de, di navbera Tirkiye û Ewropayê de jî kêşeya penaberan heye. Ji ber ku piştî ku di 27 Sibatê 36 leşkerên Tirkiye hatin kuştin, Tirkiyeyê jî biryar dabû ku êdî pêşiya penaberan negire ku bo Ewropayê derbas bin û heta niha jî li gorî Serokê Ragihandina Serokkomariya Tirkiyeyê jî nêzîkî 80,000 penaber berev bi rêyên Yewnanistan û welatên din yên Ewropayê çûne. Lê belê welatên Ewropayê jî bergiriyên tund girtine û her êrîşên li ser penaberan dike. Wekî peyamnêrê me Ercan Daş jî li cihê bûyerê radigihîne ku ev bi rojan e yan du roj sê roj in veguhestina penaberan bo ser sînorên welatên Ewropayê berdewam dike. Lê belê aliyekê jî. Penaber in rastî tundî û tundûtûjiyê tê. Ji ber wê hindê jî pisporên Tirkiyê dibêjin ger ev reş bi wî rengî berdewam bike yan jî di nava penaberan de mirin çêbibin sebebê wî yê sereke wê Tirkiye be ji ber ku Tirkiye di navbera di navbera Tirkiye û welatên Ewropayê de peymanek hatiye îmzakirin Trûska li gorî wê peymanê hewceyê Tirkiye parastina penaberan bike û pêşî evan bigire ku derbasî welatên Ewropayê nebin û welatên Ewropayê jî ji bo wê yekê pere dide Tirkiyê. Ji ber vê hêndê jî pispor dibêjin eger ku kêşeyeke mezin di navbera penaberan de rû bibe sebebê wê jî wê Tirkiyeyê be û di qada navdewletî de hem dê îmaja Tirkiyeyê xeter bibîne û hem jî berpirsê herî mezin ya mirina van penaberan wê Tirkiye bê dîtin û her wiha alîkariyên ku Neteweyên Yekbûyî ji bo Tirkiyeyê dişîne ya jî welatên Ewropayê ji bo Tirkiyeyê dişîne Wê ev pere jî bên rawestandin û wê Tirkiye sûcdar bê dîtin. Ji ber vê hêndê jî aliyekî kêşeya dîplomatîk û leşkerî heye, aliyekî jî kêşeya penaberan heye û Tirkiye niha hem li gel welatên Ewropayê, hem li gel Rûsyayê, hem li gel Amerîkayê, hem jî li gel NATOyê vê mijarê dinirxîne. Wekî me got dawiya dawê jî em wê bêjin Tirûska pêncê Adarê hevdîtina Pûtîn û Erdogan gelek girîng e. Ji ber ku encam li vê derê dernekeve, dibe ku şerê Idlibê, aloziya Idlibê گورتر ببە تروسکە. زۆر باشە بۆ هەر زانیاریەکی دیکە بێگومان دێینەوە بۆ لات هاوکارم ڤرال ئێرشمش لە ئەنقەرەوە لەگەڵم بووی سپاس ڤرال.